Bîrê îja em tê pembo boy xerciyê xwe derxe. Îja boy boy çek tiştê meytebê wan em nikan her meytebê. Wele hîn em dişxulin. Em pembo bere dikin, avdaniyê dikin. Û Xwedê em dişxulin zariyê me jî weda mektebê hatiye. Em dixwazin bişînin mektebê zaro dibêje em narin mektebê. Madî duruma me gewşek dibê em dixwazin em mehekê bişxulin. Em şixulin şûnde em ê dûr mekteba xwe dewam bikin. Û Xwedê dinya germ e. Em di bin vê germê pembo bere dikin. Em avdaniyê dikin. Madî duruma me jî dişigola yanî Tuneyî loma zaro dibêje em narin mektebê. Ez dixwazim bi herim mektebê bixwînim. Dibê na dibê hele vê mehê em ê pemboş xwe berekin madî dûrma me belkî geçima me hinkî pê baş bibe. Dibê em ê dûr herin mektebê. Xerciyê xwe derxin. Û ji bo xerciyê xwe dibê em ê derxin. Öğretim okuluna gidiyorum. Pamukta çalışıyorum. Babamın maddi durumları için pamukta çalıştığım için okul maaşımı parasını çıkaracağım okula gideceğim.